Di çend rojên borî de êrişên rejîma Esed û Rûsyayên tund li ser Idlib û gundawarên wê nehatiye rawestandin ku di encama wan êrişên tund û hovanê de rejîm pêşveçûnan bi destxwavetîne û ya herî dawî jî kontrolkirina wê ji her du gundawarên Enqeratî û Merdîx li başûrê Rojhilatê bajarê Seraqib re. Rewingeha Sûriyeyê ya mafê mirovan ragihand ku duh balafirên şer yên rejîmê bi bermêlên teqîner bajarokê Seremên armanc kir di encamê de du sivîl hatin kuştin û serbar kir jî. Ji alî xwever Rûsyê navendeke tenduristiyê li heman bajarokê kira armanc di encamê de ew navend hate herifandin. Herwiha çalakvanan jî ji alî xwever ragihandin piştî ku rejîma Esed bi piştevaniya Rûsyê bajarokê Enîrib li Rojavayê Seraqib kontrol kir. Rejîm duh piştî rûdana şer û pevçûnên tund navbera wê û grûpên çekdar de kariye her du gundên Enqeratî û Merdîx bixebin kontrola xwe de ku bi vê yekê rejîm û Rûsyê nêzîkî du xalên Tirkiye li navçeya Tiltoqan li bajarê Seraqib dibe. Erê li gorî jêderên leşkerî ragihandine ku beriya çend rojan û di encama rûdana şer û pevçûnan li Tewera Merdîx rejîm her yek ji gundên Til el Eğir, Tewîl el Helîb, Barîsa, Hemamat, Til Siltan, Imşerşûh, Emnetar, Xeşaxuş û hin bajarok û gundên din li Rojhilatê Seraqib kontrol kirine. Heman jêderê amaje kir ku tevî hebûna çar xalên çavdêriyê yên Tirkî li ser Seraqibê lê tevî vê yekê rejîm û Rûsyê kariye Seraqib ji sê aliyan ve dorpêç bike.